Destên xwe bi başî û bi sabûnê bişo. Devê xwe bipetîve û xwe li nesax û tiştên netemîz bi dûr bigire û hindek parastinê din û gelek agadariyên din jî bi me re bin heta dawiyê. Nesaxiya vîrusa koronayê rewşa tenduristiyê nahevdaya. Her di vîdeoyên din de jî hat baskirin ku ew vîrusa li Çînê hat naskirin û derkevte holê û bilav bû nava gerdûna cîhanî û her zêde dibe. Heta îro 22 ê heyva duya 2020 an mixabin çi dermanekî sereke mîna vaksen û dermanekî dijî evê vîrusê nehatiye peydakirin. Berê de gotine baştirîn derman xweparastin e. Ber vê hindê em ê jî vê dawiyê zêdetir basê xweparastin û xwehişyarbûnê bikin. Vîrusa koronayê jî her mîna vîrusên din bo nimûne mîna vîrusa serlêdanê dema ku nesax dikuxe vîrus ji rêya zerreyên piçûk bilav dibe nav hewa û her careke din ji hewa ve vedigere nava dewke din. Her wisa dema ku kesê nesax destê xwe dide cihekî mîna destikê derî, bi vî rê û bi vî rehetî û sade bilav dibe û derdikeve holê. Nexweşxane û cihê din yên qerebalix û tijî xelk, derveyê bazar û nav bazarên sergirtî ew cihên ku xeter û metirsiya zafbûna vîrûsê heye û ew metirsiya di kemînê de ye. Cihên ku heywan hebin û nêzûkî wan bûn û dest li wan dan jî metirsiya girtina vîrûsê heye. Her wisa destdan û nêzûkbûna nesaxan û nêzûkî bêniştina nesaxan jî xeter e. Her wek ku tê dîtin û tê famkirin bi van gotina û bi rehetî tê famkirin ku xweparastin ji vîrûsa koronayê hemû kesî re gelek rehet e. Ji bo parastina here baş û li gor ragihandina Saziya Tenduristiya Cîhanî, berçavgirtina evan xalên jîrîn girîng e. Yek, Cihê ku gumana vîrusê hebe, devê xwe bigirin anku bi maskê ve bipeçêvin. Du, Destê xwe bi başî û bi vî awayî. Bi kêmayî û 20 saniyan bi sabûn û avê bişon û hişk bikin. Eger sabûn anku av nebe bi dermanên taybetî û elkolê bişon. Sê, Destê xwe li çaw û difinê xwe nedin. Çar, Goştên mirîşk û masî û her wisa hêkan bi başî û bi tevawî çêbikin û bipijirînin. Pênc, Ew texteyên goşt li ser çêdikin bi başî bişon. Şeş, Dema dest li goşt didin hetmen destkêşa bikar bînin. Baştir ew ye destkêşên demkî bikar bînin. Heft, Xwe li kesên nesax dûr bigirin. Heşt, Dema bêniştin û kuxînê devê xwe bi destmalê bipeçêvin û destmalê jî pawêjine nava setilkî dergirtî. Neh, Evan tişt û cihên ku zû bi zû dest lê didin bişon û dermanên elkolî û temîz lê bidin. Deh, Eger mecbûr nebin û gelek pêdivî nebe neçine cihên qerebalix. 11 destê hevdu negirin û terka maçimûça jî bidin. 12 eger kesekî nesax be baştir e ji mala xwe dernekeve. 13 eger nesaxî giran be û şika tûşbûnê hebe xwe bigihîne cihê taybetî û nexweşxana. Evên hatin gotin tedbîrên lazim û pêdivî û vacib in. Saziya Tenduristiya Cîhanî jî hinek xal ji bo parastinê pîşnihad kirine ku evên hatîn baskirin pişkekî herê girîng û muhimê wan in. Em ê ewan jî bi teks û vêneyan darine ber destê ve.